Hîn, hîn, bibînin, bibînin li vê derê çi heye. Li ser vê vîdeolê bi belge û dokument ji we re bêjim ku erebî li ser dokumentên wê demê di dîroka Sûriyê de tune bûye. Piştre anîne. Bi belge û dokument nîşanî we didim temaşevanên hêja. Bê na, bê çawa navê erebî berê li ser Sûriyê tune bûye. Me du nasnameyên Kurdan ji we re anîne, hûn dibînin. Du nasnameyên Kurdan bibînin, hûn dibînin ne? Du nasnameyên Kurdan in. Yek ji wan nasnameya bapîrê rojnamevan Dilxwaz Behlewî ye, ev. Navê wî çi ye? Hec Îsa Xelo ye. Çi ye? El Cumhuriye Sûriyê. Binêrin. Erebî tune ye. Dokument e. Ev dokument e. Min çê nekiriye. Ev dîroka Sûriyê de heye. Ev dokument jî Bibînin vê derê ez her bîne li vir. Ev jî gelekî girîng e temaşevanên hêja. Ev hûn zanin çi ye? Ev ev dokument ruxseta kovara Hawar e ku Celadet Elî Bedirxan li Şamê derdixist. Kovara Hawar. Celadet Elî Bedirxan hûn nas dikin yanî. Kovara Hawar li Şamê derdixist. Ruxset e. Binêrin kengî ev ruxseta derketiye? Di 1931 de. Binêrin çi jol nivîsandiye, Dewlet Sûriye, Wezaret el-Xariciye, Wezareta Derva Dîwan. Dewlet Sûriye gotî, Dewleta Sûriyê gotî. Yanî Dewleta Erebî ya Sûriyê negotî, Komara Erebî ya Sûriyê negotî. Erebî tune ye. Bibînin vê derê, li vê derê jî hûn dibînin, vê derê diyar dibe ne? Binêrin, Rojnama fermî ya Sûriyê, El-Cerîde Resmiye, El-Cumhuriye Sûriye. Temaşevanê nêşa. Dokumentên evana belge ne. Kengî ye? 1941. Binêrin ji xwe re. 1941 e. Binêrin. Cerîda resmî, rojnameya fermî ya Sûrî El Cumhuriye Sûriye, El Cumhuriye Sûriye yanî Komara Sûrî. Erebî li ser tune. Wekî din vê derê jî hene. Bi lîsteyek bi navê wezîrên wê demê. Wezîrên wê demê jî gotî El Cumhuriye Sûriye. Yanî El Erebiye tune. Ew heye gelekî girîng e. Me xwe westand, me ev dokument ji we re anîn ji bo ku Kurd bizanibin. Kurd xwedî li mafê xwe derkevin li Sûrî. Qebûl nekin dema ku navê Komara Erebî ya Sûrî be û yek rabe bibêje ji berê de navê Erebî li ser bûye. Nexêr, ji berê de navê Erebî ne li ser bûye. Mafê Kurdan heye ku li dijî wê destûrê derkevin bibêjin em neteweyekî din in, miletekî din in, cografya me cuda ye, zimanê me cuda ye, hemû tiştê me cuda ye. Em beşek in ji Kurdistana mezin li Sûriyê. Çar perçeyên Kurdistanê hene. Yek ji wan li Sûriyê ye. Divê Kurd van evana hemû dokument in. Dema ku çûne Şamê, Kurd van dokumentan bi xwe re bibin Şamê, deynin ser masê bibêjin binêrin, Erebî hûn ê rakin ji ber ku navê Erebî ji berê de li ser Sûriyê tune bûye.